Newroza Kurdan nêzîk dibe û li Rojavayê Kurdistanê beriya Newrozê taybetmendiyek wê heye. Çimkî berî wê bi demeke komên folklorî li seranserî Rojavayê Kurdistanê amadekariyên xwe bo vê yekê dikin. Yek ji wan koman Koma Zêwa li Girgêlegê ye. Gotî sala 1984 de li herêmê hate avakirin û weke kevintirîn koma kurdî li herêmê tê nasîn. Û navê wê bû Zêwa, piştî komkujiya Komara Osmanî derheqê niştecihên Wanê li Bakurê Kurdistanê. Koma Zêwa di sala 1984 de hatiye damezrandin li devera Girgêlegê û gund û gundawarê dora Girgêlegê tê de pişikdar dibin. Bi rastî jî Koma Zêwa gelekî karê pîroz rabî, ev komanî hatiye avakirin ser sê beşa, beşê şanwê, yê muzîkê, yê dîlanê. Pişikdariya wîna gelek helkeftên netewî û civakî û gelek karê pîroz û yê folklorî de û di semînara de pişikdar dibe. Koma ma gelekî navdar e û cemawerekî gelek ki mazan el dora venaya u am peser bilinden u am kayf khoshin biditna waji saata khosh koma zewa se beshewe hana muzik shano u dilana kurdi dikari bu hajmara kemazin jibone netawi siyasi u jwaki la hare majzire be birbina kome des bekar u amadakariyan kho bo nawroza da 1016 deke tevî zehmetiyên mîna kêmbûna keç û xortanê lê ew rahînerkirina xwe bo şahiya kawayê hesinkar berdewam dike. Bi rastî wêga gewûnha hûn dibîn em amade xwe dikin ji bo roja Newrozê, rojeke pîroz e li me û li hemû miletê kurdî em cejnawa hemûwan pîroz dikin. Bes bi rastî daxwaziyê ma înû pêşerojê de biçekî holendê me çê bibin em karibin tê de xwe amade xwe bikin ji bo eîda Newrozê em hazirîyê xwe bikin û gewûnha hûn dibîn riya ma gelekî ting e û em sobet bin heta am hazirye xwe dikin û provatê xwe dikin. Tevlî em gelek zehmetiya dibînin, bi rastî jî xortê me, yani gelekî aslangiya me aliyê xorta de, bi rastî xort gelekî kêm bûne li cem. Yani yek hûn dibînin cem me bilkî 10-15 keçik hene, 6-7 xort cem me hene. Û zehmetiya wêna ki em dibînin de aliyê xorta te bêhtir de aliyê xorta de, bes weke îro elhamdûlillah خوشی بچکی چه و نه و کبری مثلا جمالی که هم دچونه مالی که حتی ما کاری بوم برو واقع خوب کن اوجی بترس بو بسیار الحمدلله یعنی اوفیسی ما بونه هم تعداد کاری خود کن جد سپیکا آداره ده چاون هر کردکی لبند روزا بیستو یکی آداره یه چمکی نوروز سمبول و نشانه هبونا کردانه اجبرگو کرد تنها به ولاته کی سربخونه سالانه کرد لهر چار پرچه این کردستانی لهویا ویروژینه داگو هبونا کردستانی به گل و خاک خواج جیهانی را تکز بکن.